Jêdereke nêzîk ji rejîma Esed got ku rejîm ji bo êrîşekê li ser çend qonaxan li ser Idlibê û deverên derdora wê li bakurî rojavayê Sûriyê ku ew devera dawî ye ya di bin kontrola opozisyona Sûriyê de maye, amadekariyan dike. Rûsya ku piştevanê sereke ye yê serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed got ku divê çekdar bên ji nav birin û wan bi birîneke kulbûyî bi nav kir. Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergî Lavrov tekez kir ku efser ne Rûsî û Tirkî derbarê destpêkirina operasyoneke leşkerî li Idlibê rawêjan dikin. Lavrov di kongreyekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Seûdî Adel El Cubêr got ku sivîl wekû mertalên mirovî tên karanîn û grûpên çekdar desthilatdariya xwe li ser grûpên amade ji bo danûstandinan li gel rejîmê bikin dike. Balyozê Rûsyê li Amerîka Anatolî Anatov hoşyarî da Wilayetên Yekgirtî ji pêkhatina êrîşeke nerewayî dijî Sûriyê ku ew yek Wilayetên Yekgirtî jî gotin ku nekîmî 800 hezar kes wê ji Idlibê bibin koçber eger rejîma Esed bi hilmeteke leşkerî li wê deverê rabe. Di daxuyaniyekê de ji bo Ajansa France Press, berdevka Ofîsa Karûbarên Mirovî ya Netewên Yekgirtî Linda Tom got ku ew êrîş wê encamna wê karesatî hebin, bi taybet li ser nişteciyên Idlibê yên niha jî di rewşeke nebaş de dijîn. Rojnameya RBK ya Rûsî derbarê rêkeftina Lavrov û Oğlu derbarê Idlibê amaje kir ku rêkxistina rewşê li Idlibê karekî mezin jê re divê û got ku rewş niha li Idlibê gelek hestiyar û asteng e.